سەرەتا لە وڵاتەکەی خۆی لە ئەڵمانیا ئاشنای ڕەوەندی تورکی دەبێت و پاشان کوردەکانی وڵاتەکە دەناسێت و فێری زمانی کوردی دەبێت. بەڵام فێربوونێک لەو بوارەدا پاشتر بە جۆرێک پێش دەکەوێت دەبێ بە کوردیزان و کوردناسێکی شارەزا. خاتوو پێترا ڤورتسل لە تەمەنێکی زۆر زوودا دەست بە فێربوونی زمانی کوردی دەکات و لە ڕێگەی ئەو زمانەوە خزمەتێکی زۆر بە بەشێک لە ڕەوەندی کوردی و بە تایبەتی بەشێک لە ژنانی کوردی دانیشتووی ئەڵمانیا دەکات. تا ئەوەی بە ئامانجی دەستەبەرکردنی کەرەسەی فێربوونی زمانی کوردی دوو کتێب ئامادە دەکات. هەردوو ئەو کتێبەی خاتوو پێترا کە تەواوکەری یەکترن ناویان ڕۆژباشە. کتێبەکان لە ساڵی 1997 دا لە شاری ڤیسبادنی ئەڵمانیا چاپ کراون. بە تەماشاکردنی ئەم دیدارەی خاتوو پێترا ڤورتسل، جۆمان لە چیرۆکی سەرنجڕاکێشی فێربوونی زمان و ئاشنابوون بە کولتووری ئەوانی تر دەبێت. با پێکەوە گۆ لە چیرۆکی کوردناسێکی ئەڵەمان بگرین، خاتوونێک هاوکات کوردناس و هاوڕێ و هاوسۆزێکی کێشەی کوردیشە. پێترا خان ئەز دخوازم ڤەگەڕین دەستپێکێ. جارا یەکەم کەنگێ تە ناڤێ کورد 20 و چاوا ئەڤ یانی باڵکێشی چێ بوو کو تو کوردی فێر ببی؟ ئێ جارا پێشی ناڤێ کورد من لە تەلەڤیزیۆنێ دیت وەختێ گو ئەز 14 15 سالی بووم لێ وێ دەمێ لە عێراقێ ئەو مەسەلە بارزانی وان هەبوو ژ بەر گو ئەز پر جوان بووم باش گوه لێ نەدا. لێ پاشێ وەختێ گو ئەز 15 سالی بووم من دەست بە هین بوونە زمانێ ترکی کرد ژ بەر گو لە ئەڵمانیا وێ دەمێ یانی ساڵا 1970 لە ئەڵمانیا هێدی هێدی حەژمارا ترکا زێدە دبوو و بالا من دکشاند ئەو چنە کینە ژ کو دەرێ هاتنە کولتورا وان چاندا وان چییە و ژ بەر ولو من ژی دەست بە هین بوونە زمانێ ترکی کرد. ناڤبەرێ دە دو سال دەرباز بوون لە ترکیە داربە هەبوو. وەختێ گو داربە هەبوو هەموو هەڤالێ منێن ترک بوونە دو جەبهە. ئێن گو دگۆتن جونتا باشە یانێ عەسکەری باشە باش کرنە نزام li ترکیە ئێدی هەر تشت دیسا باش بوویە و ئێن دن ژی گو دگۆتن li ترکیە ئێدی فاشیزم هەیە نزانم درمە مە خەراب بوویە. هەموو هەڤالێ مە خستنە حەپسێ فیلان ئەو ژی هەبوون. من ژی دگۆ چما یانێ هن کەسێ ژ وان وسا دفکرن چما ئێندن جودا دفکرن و ئیدی من دیت کو مەسەلە کوردا د ناڤدا هەیە. ئێگۆ یانێ مەسە جونتا باش نەددیتن کورد بوون نە ترک بوون ئێندن ژی یانێ وانە باش نەددیتن دگۆتن کورد پیسن نزام کورد یانێ هەموو تشتێ گۆ لەسەر ترکیە دهاتە گۆتن گۆ نەباش بوو مەسەلە کوردا بوو. هەموو تشتێ گو باش بوو یا ترکا بوو ولو ددیتن و من ژی گۆ نا ئەز باوەریە من باوەریە من بە وان نایێ گەرەک ئەز ژ کتێبان ژ پرتووکان بخوینم کە ڕاستی چییە. و bi vî awayî jî ez çûme pirtûkxanê min ji xwe re wê demê du sê heb kitêb ancax hebûn li pirtûkxana me. Min hin kitêb li ser zimanê kurdî û ser kurdî anîn min xwendin û êdî min mesela kurda fêm kir. Û wê demê jî min fêm kir ku kurd ne tenê li Iraqê hene, li kurd li Sûriyê, li Tirkiyê nizam li Ermenistanê û li wan deran jî heye li Sûrî, Tirkiyê min hemû hejmart nizam. Wê demê Îran jî. Li Îranê jî erê ew me ew ji bîr kir. Û paşê min got da ku ez bikarim wan însana jî baş fêm bikim gerek ez zimanê kurdî jî fêr bibim. Ji ber ku tirkî me êdî dizanî. Min dixwest ez kurdî jî fêr bibim û min dît ku pir asteng hene. Yanî ji ber ku di ortê de pirtûk tune, rêziman tune, yanî rêzimanekî nivîsî. Tune bû û hin hevalê min hebûn. Ez wê demê wextê ku ez keçik bûm ez li Bremenê rûdiniştim. Hin hevalên Kurd hebûn, hevalên zana, mamoste û nizam li unîversîte profesor hebûn. Min ji wan pirsî wana got erê hin hin kitêb hene, pirtûk hene û rêzimana zimanê rêzimana nizam Kamuran Alî Bedirxan hebû. Ê Celadet Bedirxan bi fransizî hebû lê ê Kamuran Alî Bedirxan bi zimanê tirkî û kurdî hebû. Ew kete destê min. Wekî din ferhenga Joyce Blau hebû. Ferhenga Joyce Blau bi zimanê Kurdî, îngilîzî, fransizî hebû lê yê bi tirkî jî derketibû. Nizam ez bawer dikim siyasetekî tirka ew derxistibû. Ew kete destê min wekî kopya û êdî hin pirtûkên zimanê kurdî ji bo zaroka derketibûn li Îswecê û ew pirtûk jî ketibûn destê min û bi vî awayî yan jî bi alîkariya rêzimana ziman rêzimana Alî Kamuran Alî Bedirxan û bi ferhenga Joyce Blau min ew kitêbê ku ji Swêdê hatibûn ji xwe re xwendibûn û min fêm kiribûn û hêdî hêdî êdî min Zimanê kurdî yanî ez fêr bûm. Komkirina hewqas tişt, ferheng, pirtûkên gramatîk, rêzman û pirtûkên zarokan tenê meraq bû yan armancekî te jî hebû ku kurdî fêr bibî? Armancekî min wê demê hê tune bû. Min tenê dixwest ez wan însanan fêm bikim. Yanî ez dixwazim derdê wan fêm bikim, nizam fêm bikim ew ji ku derê hatine, kultura wan, çanda wan çi ye. Lê wê demê jî min dixwest ez carekê herim Kurdistanê lê ji ber ku ez hê ciwan bûm, ez 18 salî bûm, yanî îmkan tune bû. Lê di dora me de hin Kurd hebûn. Hevalê min ê ku bi Kurdî dizanîn hemû ji Tirkiyê bûn, yanî ji Iraqê min kes nas nedikir û mesela me ew bû ku wextê ku min dixwest ez bi wan re Kurdî biştexlim wê çaxê mesela wana nedixwest yan jî wana digot aha ku asteng derdiket me hema quliband Tirkî. Û paşê wextê ku ez êdî xwendevanê unîversîte bûm wê çaxê sala 1984an min dest bi na sisêyan bû ez çûma Hamburgê min orîentalîstîk xwend û wê demê li wê derê malên êzdî hebûn û îmkan dana min ku ez zimanê elmanî û xwendin û nivîsandina kurdî bielmînim wan jinên kurd. Û bi vî awayî jî min kurdiya xwe pêş ve bir. Yanî ji ber ku bi rastî her tiştê ku min dixwest ez bêjim gerek min bi kurdî bigota. Yanî ku yanî min nikaribû biqulibînim zimanê tirkî. Yanî îmkan tune bû ji ber ku wan tenê kurdî dizanî û bi vî awayî min jî kurdiya xwe pêş ve pêş ve bir. Çend sal di nav wan de an jî çend sal te li wir ders da bi jinên kurd? Sê çar sal bûn. Yanî heta min unîversîteya xwe xilas kir min berdewam kir. Yanî sala salek min xwendibû min dest pê kir. Sala 1985 86 bû min dest pê kir heta ku sala 1988 ez ji Hamburgê derketim. 88 89 wê demê êdî mecbûr dev jê berda ji ber ku min mala xwe bar kir ez hatim Kolnê. Belê. Û çi tecrûbeyek ji bo te çêbû di warê ziman de bi jinên ku tu wan fêr dikî lê ji wan jî fêr dibî? Erê. Ya û tecrûbeyekî pir xweş bû ji bo min. Yanî ew meselekî pir însanî bû. Zanî? Ji ber ku em di em li civateke îndustriyalî mezin bûne û em tenê nizanim armancê milova ekonomîk e. Her kes dixwaze xweş bijî, her kes dixwaze zengin bibî û me li nav wan însantî dîtiye. Zanî? Yanî zarokê wan jî pir bûn û ji ber ku zarokê wan pir bûn ez bi zarokê wan re jî mijûl bûm. Mîsal wê demê yani ew sala 1985 bû ku ji Tirkiye hatibûn Almanyayê. Zarokên wan. Em bêjin 10, 12, 13 salî bûn lê li Tirkiyê qet neçûbûna mektebê, hatine Elmanya û li gora saliya wan mesela 10 salî bin, 12 salî bin, 13 salî bin ew zarok xistine sinifa sisiyan, çaran, pêncan, şeşan lê zarok qet mekteb nedîtibûn heta wê demê û wê çaxê min alîkariya zaroka jî kir. Mesela bi wan re rûniştim, berî ku zimanê almanî hîn bibin, min herfê kurdî nîşanî wan dan. Min got em ez bila metnên yanî tekstên bixwînin ku fêm bikin. Ji ber ku ne bi ne herf dizanîn, ne jî xwendin dizanîn, ne jî ziman dizanîn. Yanî tiştê ku dixwendin bê fêmkirinê xwendibûn. Yanî ji ber ku Almanî nizanibûn. Û prose çawa meşiya? Ev yanî proseya hînkirinê. Proseya hînkirinê pir xweş meşiya. Zarok cara pêşîn di jiyana xwe de dîtin ku yanî metin hene, tekst hene ku têne fêmkirin. Yanî pir ez bawer dikim pir xweşiya wan jî dihat. Yanî pir ecibandin. Û wekî din ji bo jinên Kurd jî te kar kiribû? Ji bo jinên Kurd jî yanî jinên Kurd yanî berî ez çûbûma semînerekî kursa xwendin û nivîsandinê. Û di van di vê semînerê de ew semîner ji bona Elmana dihata ew kirin, konsept kirin. Yanî ser nizanim ser meseleyê ruhî Tiştî wilo disekinîn. Mesela Elmanê ku 20 salî bin, 30 salî bin, 40 salî bin û xwendin nivîsandin nizanibin, fedî dikin, nizanim çi dikin. Yanî ew mese ew ji bo me ne mesele bû. Ji ber ku Kurdên ku têne Elmanya qet fedî nakin ku nikaribin bixwînin. Ew tiştekî normal e di navbera jinên Kurd. Yanî fedî nedikirin lê pir pir ji mektebê hez dikirin. Ji ber ku li ciyana xwe tu cara neçûbûne mektebê, ew cara pêşîn bû ku ders dihata dan û pir kêfxweş dibûn. Yekî ji wan jinan ku her gav dihata dersa me rojek nehat. Min jî got ew li ku ma? Jina di jinê din gotin na nizanin li ku ma qet nizanin. Yekî dî got a mêrê wê êdî diçe kursê. Ê çawa ya mêrê wê mecbûr diçe kursa Elmanî û pîrek nizane sihet çenda gerek were kursê. Min jî got çawa nizane? Ê nizane sihetê bixwîne. Min jî ez jî çûm ez xwendevan bûm ne zengûn bûm wê wê demê jî sihetan sihet bi bi deh marka bi pênc marka tune bûn. Yanî wê demê sihet tiştekî biha bû. Min jî sihetekî kevn jê re dît, min got aha ji te re sihet û berî yanî berî ku em xwendin û nivîsandinê bihelimin min got ez ê ji te re ez ê sihet bihelimînim te. Û em ser siheta sekinîn, sihet çend e, sihet deh e, sihet yanzdeh e, sihet nizam çi. Min got wextê ku sihet dibe neh gerek tu ji malê derkevî ji ber ku kursa me di saet neh û nîva de dest pê dike. Pekî ji bo malbata te hingê yanî xwendevaneke cewan, xwendevana unîversîtête hem jî mamostayetî dike ji bo yanî mîletê ku bi rastî xerîb in ji bo malbata te reaksiyona dê û bav çawa bû ya malbata te, derûdora te? Reaksiyona dê û bavê min destpêkê de wextê ku ez min dest bi hînbûna zimanê tirkî kir Negatîf bû. Bavê min got, Tu dibînî çiqas tirk li vir hene, heta ku tu tirkî bihelmî, ew ê hemû elmanî zanibin û êdî ne lazim e tu tirkî bihelmî. Min jî dev jê berneda. Paşê bavê min jî bi profesorek yanî min bavê xwe bi profesorek da naskirin, min got fîlan profesor turkolojî. Ba profesora turkolojî ji bavê min re got tiştekî tu dengê xwe meke, tiştekî dij vê meselê mebêje ji ber ku ew tiştekî pir baş e ku yek elman tirkî hîn bibe. Paşê bavê bavê min dengê xwe birî. Êdî tiştek negot û ji bona kurdî jî tiştek negot. Yanî êdî fêrbû bû. Okay. Û diya te çi got? Diya me qet tişt nabêje. Yanî ji xwe ew tiştekî bavê min çi çi dibêje diya min jî eynî wisa. Tu carî behsa kurd û behsa Kurdistanê ji wan re kiriye 100%? Erê, min behsa kurd û Kurdistanê ji wan re kiriye û min ji wan re jî got ku ez dixwazim carek herim Kurdistanê. Ê wan jî got serçava. Sersaran, serçavan em tiştekî negotin. Wextê ku ez 20 salî bûm. Cara pêşîn çûma Kurdistanê, wana dengê xwe nekir. Belê. Cara yekem emrê te 20 sal bû, temenê te 20 sal bû ku tu çûyî Kurdistanê. Kîjan sal û tu çûyî kîjan bajêr, kîjan gund? Wê demê min nuh dest bi orîntalîstîgê kiribû û Li vê derê îmtihanek hebû, îmtihana xwendevanan. Di wê îmtihanê de min bi zimanê tirkî qezanc kir, ez bûma yê sisiya. Yanî ne yê yekem, yanî yê sisiyan bûm li hemû Almanya. Û hinek yanî burs dibên bi tirkî yanî stîpendium dana min. Û hevalekî min ê Brêmenê yên profesor ji min re got tu mere Tirkiyê ji ber ku tu bi tirkî dizanî, tu here Sûriyê. Here Sûriyê erebî fêr bibe. Min got baş dibe. Ê baş e. Wê çaxê ez çûm Sûriyê û wê demê hevalekî min ê unîversîteyê li Kurdistanê li Urfa wî tetîl kir û ji min re mektûb nivîsand, name nivîsand got ka tu were ba me. Û wê demê ez çûm ba wî, ez çûm gundê wî, gundekî nêzikî Hilwanê bû. Cara pêşî û li wê derê ez li gundekî Kurdistanê mam. Ez çar heftiya li ba wî mam. Min kultura Kurda li wê derê dît. Ew gundek bû ku ne tuwalet hebû, ne cereyan hebû, ne av hebû, av ji bîrê dikişandin. Yanî ji bo min tecrûbeyekî pir xweş bû. Yanî ez ciwan bûm, yanî min di ciyana xwe de tiştek wilo nedîtibû berî wê. Belê. Û kurdiya ku tu li vir fêr bibûy, li wir çawa te bikar danî? Dimeşiya yan diyalekta wan cuda bû yan çi tecrûbeyek bû di warê ziman û komûnîkasyon de? Wextê ku 1984 e çûma gundê Urfayê êdî yanî ew mesela êzidiya hê nebû. Yanî min nû dest bi hînbûna zimanê kurdî kiribû. Zimanê nivîsandî min zanîbû, zimanê kitêba min zanîbû û hin kesê ku li dora min kurdî diştexilin min bi zimanê wan, bi zaravê wan dizanî û ew ji bo min tecrûbe pêşîn bû bi zaravekî rastîn. Yanî hinekî ferqî min didît lê ji ber ku ez ciwan bûm, mirovê ciwan pir zû fêr dibin. Yanî min baş fêm dikir ew çawa yanî çawa diştexilin, çawa dibêjin. Belê. Û cara yekem jî te xwest ku bi kesên navdarên Kurd re bidê bistînî wan nas bikî. Yek ji wan Osman Sebrî ye. Bîranîna te heye bi apê Osman Sebrî re. Yanî ez dixwazim guhdariya wan tiştan jî bikim bi rastî. Wextê ku ez çûm Sûrî, Ew hevalê ku ez şandima Sûriyê hemû Kurd bûn. Kurd bûn digotin li Sûriyê hin hevalê me hene tu gerek wana jî bibînî, gerek silavê me jî ji wan re bibêjî, wana bibînî û ez min dixwest ez herime ba wan yanî ez bawer dikim wana ji ji mêj ve jî gotibûn yanî mala Osman Sebrî lê paşê min bihîst ku wî yanî ew hinekî tirsiya. Tirsiya ji ber ku ew di bin çavê Dewleta Sûrî bû û ku yekî biyanî jî bihata mala wî û li wê derê mehek du sê meha bimaya belkî yanî dewleta Sûrî wê tada lê bidaya. Ji ber vê yekî wî red kiribû got ez naxwazim yekî biyanî wextekî dirêj li ba me bimîne û min ji xwe min ji xwe re ciyekî din dît. Yanî ez malekî ereba mam hevalekî ku li Brêmenê dixwend. Mala wî li Şamê bû, ez li mala wan mam. Lê dîsa jî adresa Osman Sebrî li ba min hebû, me telefon kir, min got ava ye ez min silavên hin hevalên ji Almanya anîn, ez dixwazim we bibînim, min got kerem ke. Ez çûm mala wî û şevekê li mala wî mam û pir tiştên xweş min li wê derê dît, yanî pir tecrûbeyên ku hê jî di hişê min de ne. Belê. Tiştê ku bîranînekî te bi apê Osman Sebrî re heye, ew bêguman kesek e di nav Kurdan de gelek tê hezkirin. Lê gelek henekên wî jî hene. Meseleyê tilî çawa bû? Ez nizanim keça wî ya rastîn bû yan jî kî bû. Yanî Jinikekî ciwan yanî keçek ne zewicî bû li mala wî dima û êvarê go berê go em razan wê ji min re hin tişt gotin mesela go A B T S ez ê herime medresê. Ez ê herme bixwînim, çavê tirka derxînim, heyfa kurda hilînim. Wilo tiştek wilo got yan jî wekî din navê tiliya ji min re got em yanî dibê di zaravê me de, devoka me de em dibên girdek, dalastok, navçar, bablîçik, qilîçik. Wê wilo got di hişê min de ma yanî ji bîra min neçû. Wekî din Petra Xan piştî çend salan tu bi xwe du pertûk derdixînî. Di wextê ku min dest bi hînbûna zimanê kurdî kir, di piyaseyê de kitêb yanî pirtûkekî ziman xwendinê tune bû. Yanî min min got kitêbên zarokan, kitêbekî yanî rêziman û kitêbeke tu bêje ferheng yanî ferhengek hebû. Ew sê kitêb ji bo min bûne rêya hînbûna zimanê kurdî. Min jî got da ku mirovê ku piştî min re bixwazibin zimanê kurdî fêr bibin da ku ji bo wan astengên wisa mezin nebin da ku ew bi hêsanî bikaribin zimanê kurdî fêr bibin ez dixwazim kitêbekî binivîsînim û min jî ji ber ku min orîentalîstîk xwend yanî ziman tawa çawa tê elimandin Me li mektebê dît û min rêyekê ji xwe re hilbijart. Min got mesela wê demê hin kitêbê ku li Sovyetistanê derdike na na ne Sovyetistanê li ku derê bû li DDR yanî Almanya Rojava Roj Rojhilat Almanya Rojhilat derketibûn hebûn. Yanî yekî zimanê yanî kitêbekî zimanê Farisî hebû û kitêbekî zimanê Afxanî hebû. Û ji ber ku ew her du jî zimanên îranî ne, min rêçek di navbera her duwan de ji bo zimanê kurdî hilbijart û bi vê metodê min kitêba xwe pêk anî. Pirtûk te ji bo hînkirin nivîsand, ji bo zanîngeh, ji bo unîversîtet yan tenê te xwast çavkaniyek hebe? Na, min min dît ku li dora min hin elmanên din hene ku dixwazin kurdî fêr bibin. Hinê ji wan abukat bûn, bi kurda re şixulîn. Hinê ji wan mesela mamoste bûn, zarokên kurd di sinifê wan de hebûn, dixwestin bielmin. Sozialarbeiter hebû, yanî kesê ku li aliyê sosyal alîkariya wan dike, nikaribû nikaribûn hevdu fêm bikin, ew hebûn û hin kesê din hebûn, dixwestin zimanê kurdî fêr bibin. Ne ji bona zanistiyê, tenê ji bona pratîkê. Û ji ber vê yekê jî min rêyekî pratîk ji xwe re hilbijart. Yanî ez fikirî mesela Kurdê li Almanya dijîn, gerek em wana fêm bikin. Û ji bona wî jî ne lazim e em zimanekî pir zanîstî xeber bidin. Ji ber ku wextê ku min dest bi hînbûna zimanê kurdî kir, kesê ku elimandin min ew jî pir kesên zanîstî bûn. Dixwestin kurdiyekî paqij hînî min bikin. Nizanim gerek tu nebêjî muhim, gerek tu bêjî girîng. Gerek tu nebêjî nizam çi, gerek tu her gav xeberên kurdî bi kar bînî. Ê paşê wextê ku ez bi êzdiya re şixulîm, min dît ku ew gelekî pratîk diştexilin. Yanî û min jî digot ew mirov in ku bi kurdî ku xewnên xwe jî bi kurdî dibînin. Tu caran bi tirkî nafikirin Tu caran bi erebî jî nafikirin, fikra wan, xewinên wan kurdî ne. Yanî gerek ez wana ji xwe re nimûne bigirim, ew nimûneyên min in, gerek ez zimanê wan bielimînim elmanan. Ji ber ku ez elman bûm, ew kurd bûn. Min jî min jî ji wan re digot girîng e. Wana got te got çi? Min got ew tiştekî girîng e. Te got çi? Ya ew tiştekî muhim e. Aha, êdî em dizanin tiştekî muhim e. Wê gemê, wê demê min got muhim çi erebî be ferq nake. Lazim e mirov hevdu fêm bike û ji pêwendî komûnîkasyon muhim e. Yanî ez naxwazim kurdî bielimînim wan. Ez dixwazim komûnîkasyon bi wan re çêbikim. Belkî wisa texmîn kiribin giring peyveke ji diyalekta Bavarya. Ya heya wana wextê ku min got girîng. Wana got tu dixwazî bêjî giran. Na na giran ez naxwazim bêjim. Ega ka girîng çi ye? Girîng eya ez karim erebî bêjim muhim. Aha muhim em fêm dikin. Ê baş e bila erebî be. Tişt nabe. Gerek mirov hevdu fêm bike. Û bi vî awayî jî min kitêba xwe yanî gora wê metodê çêkir. Yanî gerek mirov hevdu fêm bike. Elman û Kurd, Elmanê ku li Elmanya dijîn û Kurdê ku li Elmanya dijîn gerek hevdu fêm bikin. Yanî kitêba min bêtir li ser jiyana li Elmanya hate nivîsandin ne li ser jiyana li Kurdistanê. Ji ber ku ew Elmanê ku bi Kurda re li vir dişuxilin Belkî naçin Kurdistanê û Kurdistanê nabînin. Kurdistanê wextê ku Kurdî fêr bibin ew dikarin paşê li Kurdistanê jî mirovan fêm bikin. Piştî derketina pertûk, nirxandina pertûk ji hêla Kurdan û ji hêla Almanan ve çawa bû? Nirxandina pirtûkê baş bû. Yanî hin him Elman him jî profesorên îranîstîk him jî Kurd her gav yanî pîroz dikirin digotin te tiştekî pir baş kiriye û ez jî wisa dibînim ez dibêm ew xebatekî piyonîr yanî ê ku dibên piyonîr ew xeberekî îngilîzî ye ez bawer dikim ew xebatekî piyonîr e ez nabêjim ku kitêba min a herî baş e lê kitêba min destpêkek e. Destpêkeke û êgo piştî min ra tiştekî wisa çê bikin bila kerem bikin çê tiştekî çêtir bikin. Lê ew destpêkeke û ez dibêm kitabe kitêbekî xirab be jî ji hîç kitêb çêtir e. 100% gavek e, gava yekem e. Gava yekem e, erê. Paşî peywendiya te û kurdî û zimanê kurdî wisa kûr dibe Ku tu malbata xwe bi kurdêk re çêdikî. Êdî ji malbata xwe yê dêwbavî derdikevî bi kurdêk re, bi kak Yavuz re malbat çêdikî. Yanî tiştekî dizanim gelek prîvat e lê ez dixwazim li ser biaxivîm. Ya ew jî tiştek wisa ye. Wextê ku xebata min bi Kurda re hebû, min zilamê xwe nas kir, me hev du hez kir û paşê jî em zewicîn, du zarokê me hene. Belê. Û Kurdî di nav malbata we de pozîsyona Kurdî çi ye? Pir mixabin em li malê Kurdî naştexinin. Wextê ku zaro wextê ku kurê me piçûk bû, Me ceriband, yanî me berê kurdî xeber dida û kurê me jî baş fêr bû destpêkê de û paşê li mektebê hinekî problem derketin, pirsgirêk derketin û me êdî dest pê kir me almanî xeber da û pir mixabin kurê me ji bîr kir, yanî kurdî ji bîr kir û yanî ew tiştekî yanî ew Aliyekî me yî reş e lê mesela wisa ye yanî problem wisa ye em li Elmanya dijîn zarok li Elmanya mezin dibin wextê ku ez wekî Elman bi zarokê xwe zimanê biyanî li siqaqê xeber bidim mirov wilo ne normal li me dinêrin ew ne tiştekî hêsanî ye. Petra xanim em hinek dûr biçîn. Tu weke Almanêk li Almanya Kurdî fêr dibî. Û heta vêga jî pirsêk dizanim siyaset jî tê de heye lê bi rastî ez zêdeyî aliyê siyasî zêdetir aliyê hisî û aliyê zanistî û aliyê ziman bo min giring e. Almanêk li Almanya zimanê Kurdî fêr dibe lê li welatêk weke Tirkiye Ez naxwazim behsa siyaset bikim lê dîsan jî pirs siyasî ye. Îro dibe nêzîkî sed sal zimanê tey duyemîn eger em bikaribîn bibêjîn zimanê kurdî qedexe ye. Tu gava diçî Tirkiye yan jî li rewşa Tirkiye dinêrî yan jî li rewşa kurdan li wir dinêrî û ji bo te jî bêguman qedexe ye. Hisê te çi ye? Ez nikarim wan mirovan fêm bikim. Yanî çawa dibe ku dewletekî zimanekî qedexe bike? Ez qet fêm nakim û ez yanî ez ne bi çavekî pir siyasî lê dinêrim lê bi çavekî însan, çavekî însanekî ewropî lê dinêrim. Ji ber ku li welata li welatê min ê cîranan Belçika Du ziman hene, li Îswîçre jî du ziman, sê ziman hene û nizanim. Çekoslovakya êdî bûne du dewlet lê Çek hene, Slovak hene. Yanî mirov dikarin di di navbera dewletekî de du sê bi du sê zimana jî biştexilin. Ez na fêm nakim Tirk çawa qebûl nakin. Gerek em li dîroka wan binêrin çima wisa ye. Lê ez bi xwe fêm nakim. Ez gerek li Tirkiyê mesela gerçî wextê ku ez wekî Elman li siqaqê Kurdî xeber bidim kes ji min re tişt nabêje ji ber ku ew bawer dikin ew zimanekî din e. Ew dibên belkî ew zimanê Îspanyolî ye nizam zimanê Portekîz e zimanê Swêdî ye ji ber ku kesê ku Kurdî fêm nake ji min texmîn nake ku ez Kurdî xeber bidim. Lê li Kurdistanê jî min pir asteng jî nedît wextê ku ez çûm gund fîlan. Ji ber ku mirov diştexilin li ba jandarma ji ba polîsa mirov belkî dengê xwe nake lê dîsa jî yanî tiştekî nexweş e ê ku li Tirkiyeyê çêdibe. Petra xanim wekî ku ez dizanim karê wey sereke vêga wergerî ye. Tercûmanî dikin. Ji xeynî tiştên wey qanûnî yan jî tiştên ji bo daireyên dewlet te tekstên edebî qet tercûme kiriye ji kurdî bo almanî? Min dixwest ez kitêba Firat Cewerî ya girtî Biqulibînim zimanê elmanî. Ji xwe min destûr jî jê standibû. Carekê min ew dît li deverekê min dît ji Firat Cewerê hatibû min got ez dixwazim kitêba te biqulibînim zimanê elmanî got serçava sersaran bike ez tişt nabêjim. Lê dîsa jî wextê ku min dest pê kir min dît ku zimanê kurdî li gora zimanê elmanî ewqas Zengûn e, ewqas tiştê têda tişt têda hene ku bi elmanî tune ne, nayêne qulibandin. Wê çaxê jî min got ez nikarim wî rengî bidim elmanan, çê nabe. Ez gerek kitêbê xira bikim. Yanî ji ber ku tune ne bi elmanî. Mesela Ez xulam. Mesela dibê dayika te xulam, dayika te, dayika te qurban. Tiştê wilo dibêjin bi kurdî bi almanî yanî miqabilê wî tune ye. Mirov nikare biqulmîne zimanê almanî. Ji ber wê yekî min dev jî berda. Min got bila kesên din wî bikin belkî yanî ew ne karê min e. Gelek gelek spas. Spas xweş. Û dûbare tu bi xêratî têkrar. Gelek spas.